Tacirên Kurd li bajarê Hesekê xêrxwazî belav kirin ser malên perîşan li taxên bajar di riya Komîteya Karûbar ya Taxa Miftî. Komîta me wek Komîta Karûbarê li taxa ye. Di bidayeta ehdasê gel li Sûrî çêbûn ev komîta me çêbû. Nezaren ji kêmbûna xedemata wek mecalisê mehelî etilîn û xedemat tev de etilîn û miletê me ji bêkarî tenaber bûn bi çola ketin û kar mar li vê derê nema miletê me gelekî perîşan bû. Ev komîta me kar û barê taxa me wê çêkir û di wed'ekî yanî bi rastî pir Meyûs bû jê em hatin çêkirin, me xwe çêkir. Cedawil li cem me hene bi navê Sêwiya, bi navê Biya, bi navê Feqîra, bi navê bi navê Tara tevdî cedwel bi diqe bi tefsîl giş li ba me hene û em çi karî dikin, em çi kesê nexweş, kesê nexweşiya muzmin, Kesê nexweşiyê mu'dil li ba me navê wan tev da hene. Ev komîta me çêbû di vî zerfê han de, di vî şerê han de, di vê pevçûna han de, netîca vê hîsarê ki ser miletê me çêbû. Em jî bi dewrê xwe em van maûnatana, van petata em dixin wek dibêj kîsa de û mal bi mal kes heçî kesin perîşan, feqîr êg Kar tine bikin, esarê bilind, mewadê xîzaî gibûne gelekî zehmet nema karin bieminînin, em li wan bela dikin. Xebata wê û alîkariya bazirganî û tucar û iqtîsadiyê me li vê devera me Kurda bi miletê me re di van astengî, zehmetî, perîşanî, birçîbûna pir li cem me çêbûyî bi rastî karekî pîroz e. Komên çete li bajarê Hesekê ku dorpêçan e, Ew jî zehmetî birçîbûn li cem me bêtir kiriye û wek hûn zanin em beşek ji şoreşa azadî û rûmetê ne, xebata me karê me berdewam e. Me îro karîbû wek encûmen, wek komîta bikaranînê li taxa Miftî pir alîkarî wî bi miletê xwe kiriba. Wek hûn dibînin ana patat hebû, xaz hebû, gelek tişt hebû bi rastî.